Zêdetir ji du salan e firoka û topxaneyên Supayê Tirkiya berdewam in li ser bordûmankirina gundên deverên Berwarî, Balan û Nihêl û Nêrwe û Rêkan û Berê Gareyê ku dikevine sinorê qeza Amêdiyê. Vê çendê jî karîgerî li ser jiyana hawlatiyan kiriye ku ta niha çendîn hawlatî şehîd û birîndar bûyne û bi dehan dûnemên zeviyên çandinê hatine ji nav birin. Hawlatiyên gundên devera Amêdiyê dibêjin, berdewama têrsî li ser jiyana me heye û dixwazin çareseriya barûdoxê wan bihêt kirin. Bi rastî ev e ji xêlorê du sala de ev qesfe tête kirin me çi hal nemaye ji rastî vêre. Eger vî şêweyî bîtin ez bawer dikim dê xelkê gundî yanî di gundî berden. Çimku çi hal nêye tu neşê xwe çiye derve yanî tu neşê çî der devrê gundê derkevî ber teyara. Rastî ev e ne hal e û em daxwazê ji hikûmetê dikin ku helwîstek hebî. Cihê daxê ye hetanî ke hikûmeta herêmê ew bê helwîst e. Me nezanî bo çi ev e ku dey naketin sebeb çi ye. Nizanîn. Ez daxwazê ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikeyn. Helwîstek hebît. Eger vî şêweyî biçît ez barim gundî xirê dê berden. Eke her hosta kiştin, taban ev gunde dihête berdan, hosta metirsiyeke mezin ser gundê me heye. Cola me yo yo baş ew hikûmeta me çareseriyekê bo vebînîtin van firika rastîn ser devera Nihêlê. Rastî menteqe ev du sala ya li me heram bûyî. Xelek neşî biçîte ser gundê xwe, ser milkê xwe. Kesek neşî biçîtê ebeden. Kesê êminoyî nîne. Ku bil mala xwe şarê qêrî derketî tu yê xeteriya tê de. Ebeden çi xweşî nîne. Em dixwazin li hikmetê dikin îlacekê lê bikin. Heger ne menteqe îhtîmala hemî dihête berdan. Nebûna çi helwîstên fermî ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hawlatî nerazî kirîne ji ber ku ta niha ne helwîst hatîne ragihandin û ne jî qerebûya wan hawlatiyan hatiye kirin yên zerarmend bûyn. Her dema firoka û topxaneyên Supaya Tirkiya viya ekser dest bi bordûmanê dihêt kirin û çendeha gund jî jê zerarmend bûyne. Dildar Arif Kursat News li devera Amêdiyê.